Wel'aqîbetu lilmuttaqîn Berê xwe bidê ew ê li pêxembera aleyhimusselatu wesselam ku ez zar bizanim pêxemberê me sallallahu aleyhi wesellem îlla li ser mesaîlê dîniyê tê tûre bûyî de ne çi car tûre nebûye. Xeber gotinê yê lê dane îhanetê kirîne çi car tûre nebûye. Yek li ni'meta ege exlaqê pêxemberê em fêr bîn, baştirîn exlaqê we pêxember çiza tore nedibû. Çiza dige jinê xwe tore nedibû. Çiza dige mala xwe tore nedibû. Çiza dige cîranê xwe, sahibê xwe çi beşara tore nedibû. Ege bixwaze exlaqekî pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem wergire, sebir te hebî. Tore nebe. Berê xwe bidê Mûsa aleyhî selatû selam ço derê, dîtî yekî Benî Îsraîl û yekî Misrî bi şer hatine. Mûsa xwest lê bike rewa tûre bû, ewê Misrî nedixwest ewê Îsraîlî berde. Mûsayê mistek lê da û kuşt. Paşê Mûsa peşîman bû û Firewnê ilqa qebz bo Mûsayê derêna û Mûsa derpider bû û zelamek jî kuşt. Berê xwe bidê Nebî Yûnis. Xudayê Tebarek ve Teala li Quranê dibêjît, Îz zehebe muxaziben Zennûn îz zehebe muxaziben. Bêjît Nebî Yûnis wekî ço Mûsil bi cê hişt. Xudayê gotê, Ya Nebî Yûnis min tu hinariye ser xelkê Mûsilê debî li wêrê pêxemberatiyê bikeyî. Got, Ya Rebbil Alemîn ewane bi min islah çênabin. Hesta lê da ço, tûre bû. Xuda dibêjtê wekî Nebî Yûnis Mûsil bi cê hêlay bi tûreyî. Zinnûn îz zehebe muxaziben Bes xezeba Nebî Yûnis çi hêla serê we? Çi bo hîna? Ço li wêrê kete dewê hûti da naw behrê kane fî zulumat nek bes kete dewê behrê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît li tarîkayiya şevê da bû û tarîkayiya binê behrê da bû. Fekane fî zulumat û tarîkaya nav zigê hûti jî. Debî çend sê tarîkayên mirovê xir bin debî çend nexweş. Bes paşî peşîman bû paşi çi ew bela hîna serê xwe. Fe birayne wellahî Xuda dibêjît. Çunkî ser tûrebûnê ha. Lew lem yekun min el lew lem yekun من المسبحين للبث في بطنه الى يوم يبعثون ئەگەر نەبی یونس تۆبە نەکرد بەسە توڕە بوو ناخۆ پەشیمان نەبووە دا زگێ حوتە دا هێرمەوە حتا ڕۆژە قیامەتێ خدا هەندە کەرب لە کابرایە توڕەبووی بیتەوە فەلبەر هەندێ توڕەبووی ڕاوەستابە بڕونێ ڕونشتبی خۆ درێژ کە یان زوو هەرە دەست نوێژێکی بشۆ و عوزرخواهیێ لەوە بکە ئەوێ کو تە توڕە کرد. یا ربی خودا بۆ خاترا گەورە عەزەمەتا خۆ سەبرێ بدەیە لە وەختێ کەسێک مە توڕە بکە یا رب العالمین. یا ربی خودایە ئەگەر جارێکی ئەم پەشیمان ئەم توڕە بووینە.